Belê hewla me serkeft. Dubare nûçegihanê me Berzan Hisên ji Girkêlegê li gel me ye. Berzan ez ê pirsa xwe dubare bikim. Agahiyên bêtir derbarê hêza Tirkiyeyê ya ku derbasî Sirmesaxê bûye çi heye? Belê Şêrîn, dem baş. Îro demjimêr dehê sibehê de deh yan zêdetirî 12 leşkerên Tirk derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Li gundê Sermûsaxê ya em dibêjinê de dikeve ber sînorê di navîna Rojava û Bakurê Kurdistanê de. Sê trimbêlên leşkerî bi wan re bûn. Hatin di derbasî di derbasbûna Rojavayê Kurdistanê de li beramberî gundê Sermûsaxê de bêtirî 40 yan zêdetirî kêlkî hatine danîn wekû nîşana danîn di wê derê de bi dirêjiya girê Tilhifrîtê ya ku em dibêjinê de ya ku dikeve di navîna Bakur û Rojavayê Kurdistanê de. Wekû zanyariyên bêtir ku em gihiştine de peywendiyê me bi gundiya re hineke gundî xwestin ku xwe bigihênin nêzîkî wan leşkera ka çi li wê derê tê qewimandin lê wan çekdarayan wan leşkera qedexe kirin û nehiştin ku nêzîkî wan bibin ji ber ku pirs bikin ku çi li vê derê tê qewimandin. Belê Berzan xelkê wê deverê bêtir metirsiya wan ji ber çi ye? Metirsiya wan a ke bêtir ku li wê derê bibe wekû dûrbênekê yanî bi rastî ji ber ew girê Tilhifrîtê wekû ku tê naskirin ku bilindbûna wî na nêzîkî 500 metroyî ye. Helbet dikeve seranserî wan gundê ku dikeve ser sînorê di navîna Bakur û Rojavayê Kurdistanê de. Gundê li wê derê de bêhtirê wan a ke pezê wa heye, erdê wa yê çandiniyê heye. Helbet wê derê de wekû bibe wekû xaleke leşkerî bi rastî wê gelekî tadayî li wan bê kirin. Nexasim ku nihakê zanyarî digihin piştî ku ev firokxaneya ku tê avakirin di başûrê Mêlanê de. Belê Şêrîn. Belê wekû tê zanîn ku ew dever hîn di bin kontrola PYD herwiha û rejêmê de ye. Karvedanên birêveberên wê deverê çi ne PYD û rejêm? Belê wa her du rojên ewil yê ku beriya mehekê wekû ku em hemî dizanin jî ku hewldana ku artêşa Tirk xwestin ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin gundiye yan bi rengekî sivîl xwestin ku di wê derê de nerazîbûna xwe bidine diyarkirin û anîn ser ziman û dikarîbûn peywendiyê bi hineke yê ku aliyê cota Tirkî jî bikin yanî di wê derê de wekû rûniştineke biçûçik hat kirin û bêjne wan em nerazî ne di vê derê de bibe xaleke leşkerî. Piştî wê bi du roje hinek layîngerin yê ku ser rêveberiya demkî ve ya ku li vê derê Rojavayê Kurdistanê derketin wê derê wekû nîv xwepêşandanê hat kirin bes bi rastî jî ne wekû ku çek bi wana re bin û derbasî wê derê bin bi rengekî sivîl bû. Lê bêhtirî wênakê ez dikarim ez bêjim milet ew bû yanî xelkên deverê Banokiyê, Sermûsaxê ta ku digihê Heyaka ta ku bigihê ev gundê sînorî bi tevayiya xwe jî wan kesa bi rengekî sivîl bê ku ti kes bêje wan jî wan nerazîbûna xwe dixwestin ku diyar bikin. Tişta ku em gihiştinê de ta vê kêlîkê rêveberiyê bi rastî jî ti ti agahî yan ti biryar nedaye bi inu wê nerazî bin tê de ku dema werine vê derê wê şemekî şerek werê qewimandin yan tiştekî dî. Lê bi tenê wekû tê bîra me tev de parêzgerê Hesiça Ehmed Zeal El Elî beriya mehekê wa biryar wî biryar da ku dewleta Tirkî dema ku bixwaze ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe ew ê ew ê jê nerazî bin ta ku bigihê asta ku şerekî leşkerî jî ku bigihê ew jê re wê amade bin. Belê Şêrîn. Belê Berzan Hisên nûçegihanê me ji Girkêlegê li gel me bû zor spas ji bo agahiyên te.